Hinek jî belku em bêjin gelê me veguherandî bi zimanê xwe xwestî be berna bi vî şeklî pênase bikin. Bernama me dest pê dike rastî jî em bêjin cihek gelek xweş, gelek gelek xweş, gelek dewlemend e. Yanî hinek carna dema mirov pênasekirin dike ji bo derdora xwe peyva xweş dema mirov ji dixwîne vê cihê xwe bigire. Yanî her derî re û her tiştî re mirov nika bêje xweş e lê ama cihê xweş jî be mirov nika bêje nexweş e. Ji bona wê jî em wisa xweşikbûyîna vê derê jî hinek pêşberî we didin sekinandin. Tu jî xêr hatî mamoste. Sax bî here bî gelek spas dikim bo yî ku Niha em bêjin kesê îro temaşe bikin vê te çawa nas bikin? Xwe bide nas kirin. Çawa min nas bikin ez Dilovan Koçer navê min Dilovan Koçer e. Ez xwe jî koçer im di dêrî me û ez karê muzîkê dikim. Ez bêjim ez nakim ez dikim Ema ez ji te re bêjim zêde ez derfetê me çê nebûn ku Yani hemû karê min ne muzîk e tu dibêjî. Hemû karê min ne muzîk e. Em mecbûr in ji bo aboriyê em ji xwe re karekî dijî dikin. Rast e. Pêwîst e mecbûr bî. Tabî mo mecbûr dibûne. Tabî her tim mo nikare xwe girêdayî muzîkê bike. Muzîk bo aboriyê Yani em wisa bêjin, ez wisa bêjim. Xwezî kesê mîna te Dilovan, kesê mîna te mesela em bêjin hezkiriyê muzîka xwe be, çanda xwe be, xwezî bikarîbiya debara xwe tenê bi vê bikirîbiya. Yani tiştek gelek baş bî. Yani de yani derfetê wî hebî em wisa bibêjin. Derfet hebîya bikarîbe tenê vî karî bike. Lê caran em bêjin şert û mercê jiyanê tu bixwazî nexwazî hinek astengî çêdibe. Bixwaze nexwaze tê guhartin. Û hûn jî xêr hatin ser çavan hatin. Gelek spas dikin ji bo we jî we ev derfeta hanê we da me û em gelek pê kêfxweş bûne. Em ê gorî temaşevanê me em ê xwestekî ya înşallah em ê bînin cî. Înşallah. Ya temaşevanê me dema me guhdar dikin dibêjî hûn çi bêjîn em qebûl dikin. Em qebûl dikin. Yanî tişta ku dilê we pê xweş be dema ku hûn dixwînin Hûn keyfê û xweşiyê jê bibînin em jî dibînin dibêjin. Ji bona wê jî ji xwe zaten aliyê hunerî de te got hinek stranê min û xwe jî hene. Ez jî hinek stran çêdikim. Eh strana ez xwe jî çêdikim. Ez dixwazim niha stranekî xwe bêjim. Gotin muzîk ez im. Gotin jî te çêkiriye, muzîk jî hemû te çêkiriye. Baş dibe em guhdar bikin. Ser û pera min youtubê jî heye yanî min qaydê wê jî girtine. Dilovan Koçer. Ne wisa? Dilovan Koçer. Tamam. Kerem. Wan diçî ji te wez dûr mame Te rojek selamekî rîneke Tirsim ez ê bimirim xerîbiyê Ez ê sedem te can bidim Di wan diçî ji te wez dûr mame Te rojek selamekî rîneke Tirsim ez ê bimirim xerîbiyê Ez ê sedem te can bidim Ez geliyê bi bota ketime Ez bûme tehîrekekî gerdenzer Min refê kewa firandî Min ji xwe re kezî zere girtiye Ez geliyê bi sirtê ketime Ez bûme tehîrekekî gerdezer Min refên kewan firandî Min ji xwe re kezî zere girtiye. Evîndarî tune bana kes kar nedanî Ev bazar bazara eşqî ye. Ew ê ji bîr neke qet jî. Heyanî tu sax bî dinyayê. Evîndarî tune bana kes kar nedanî. Ev bazar bazara eşqê ye. Ew ê ji bîr neke qet jî. Heyanî tu sax bî dinyayê. Ez geliyê bi bota ketime. Ez bûme tehîrekekî gerdezer. Min refên kewa firandî. Min ji xwe re kezî zere girtiye. Ez geliyê bi bota ketime. Ez bûme tehîrekekî gerdezer. Min refên kewa firandî. Min ji xwe re kezî zere girtiye. Yani destpêkê de em te pîroz dikin. Em bêjin wisa yani taybetî îro stran çêkirin, gotin nivîsandin û muzîka bi xwe çêkirin rastî jî zehmet e yani. Bir de taybetî em bêjin aliyê amûrê de jî normalde îro gelek kesê taybetî wê karî dikin hinek dîtirek mesela ne sadî sed ama amûr dema bizanibe em bêjin tembûr be, piyano be her weke dîtirek ji wan re derfetê pitir ava dike. Yani çêtir dikarin lêhûrbûna xwe derbasê ser em bêjin wek pênûsê jî bike û dikarin dest jî bi cih bînin. Avantaja wê an jî em bêjin rewşên wê erênî ji bo însan hene. Lê em bêjin sekin xwestek helwesta te girîng e. Yani divê tu berdewam bikî. Çi hinek tê jî bi ser vî awayî ye. Yani em bibêjin stran jî yani ev stranê ku bi salan em guhdar dikin yani bêguman kesek rûniştiye nivîsiye. An jî em bêjin biyerek hatiye serî wî nivîsiye hezkirineke wî hatiye bîra wî nivîsiye. Êşa ku civaka xwe dîtiye nivîsiye. Yani jî bêjin qehremanekî dîtiye nivîsiye. Yani ev bi vî awayî çêdibin. Lê ya pêwîst ew e mesela rastî jî gor rojê me yên îro em tê de jiyan dikin. Hêdî gelek kes em bêjin hêla afirandina peyv û muzîkê stranên nû hevok çêkirin zehmetî dikişînin. Yani em bibêjin ew vê hêlê de yani seknik te daye pêşiya xwe, te karek daye pêşiya xwe, divê tu berdewam bikîn. Tu berdewam bikîn ez bawer im gelek tiştê yani gor dilê te jî û keyfa te pitir jê re bêjî ew ê derkevin. Ji xwe ya pêwîst jî vê ew be. Çi ku îro çi karî mirov bike pêşî her tiştî dema însan qîma xwe li wî karî neyêne yani xwestekî wî li hemberî karî nebe ji xwe ne mimkun e wî karî bibe serî jî. Ew tiştek li gorî min girîng e. Wekî dî em bêjin te got ez îro debarê jî ji bo debara xwe jî hinek karê cuda dikim. Tu wekî dî çi karê be min jî dibîn jiyanê de? Jiyanê de wala ew kar zaten me got kar em başxe ti karê de em nakin. Ev muzîk muzîk e ew e û jiyana me jî wisa berdewam dibe diçe û yek gelek kesa yek civakê. Em bêjin niha li Sêrtê ez vê jî meraq dikim. Ji xwe sazî jî heye bawer e hûn çûyîn hatina we ya saziyê jî heye. Botan der heye. Botan der ya saziya çand û huner xebatê çand û huner û ziman dimeşîne. Li wê derê em bêjin wek kesên ku muzîka kurdî hez dikin hûn caran li hevdu kom dibin, hûn hinek bi danûstandina hevdu re dikin, hûn hev re xebat nadikin an nakin. Wala mamosta ez evê ji te re bêjim ez karê me piçekî ew e yanî tim heye karê me tim heye sedemî tim karê me heyî ez zêde derfetê min çênabin ez serim tevlî wa bim hene yanî hevalê me hene çend hevalê me hene cana banî min jî dikin dibê ka were em tev de şevbirkê çêkin ya da strankê bêjin tamburê ve ya da erbanê re. Mamoste derfetê min çênabin cana rojek me heye rojek bazar a roja ew ê ez ancak karibim wê rojê biçim me xwe Lîste tu zanî ez ji bona çi dibêjim. Niha taybetî em bêjin dema karê muzîkê kesê ku ji heman tiştî hez dikin. Yani em bêjin muzîkê hez dikin. Dema li hevdu kom dibin em bêjin tu kilamek dibêjî ew stran dibêjî yek saz lê dide yek erbane lê dide. Pitir motivasyona mirov e jî ava dike. Eh, ji bona wê jî yanî çiqas ew kombûyîn çêbe, mirov karibe mesela xwe tevlî wa qada bike, pitir aliyê muzîkê de pêşketinê mirov jî xweştir çêbe. Çunku em bibêjin niha gelek ez rast têm mesela carna civatek çêdibe mirov lê dirûnê dema tu dest bi strana dikî em bêjin her yek stranek dibêje tu fetkî yê dengbêj Dibêje wellahî gelek stranên nû hatin bîra min eve salana min negotîn. Yanî her ku stranek tê gotin mehnê me mejiyê însan de bîra însan jî vedike. Tiştê nû diafirînê. Yê kesê nû muzîkê ve jî eleqedar dibû. Îro dema mirov çû cihek em bibêjin gelemperî her kes karê muzîkê ve eleqedar be. Tu bixwazî bal nexwazî bala mirov pitir dikişîne ser xwe. Ên çêtir meyla mirovê bikişîne xwe pitir belku em bijin kesek enstrûman lê did yekî ji wî baştir bibîne jê tiştek bigire. Dengî de tiştek bigire û her weke dîtir hêsta de be ku tiştek cudatir bigire. Ji ber vê tiştên wisa girîng in taybetî yek wek te tu ji muzîkê jî hez dikî, tu dixwazî va ala de hinek tir xebata jî pêş te bibî, divê tu pitir xwe bidî kesên em bêjin vî wek te hezêkiriyê vê meselê tu çêtir Piranî tu bikarî xwe bigihînî wa danûstandinê we hem da xebatê we baştir pêş de biçin. Tamam mamoste. Ev demek daxwazge yanî ez nikarim tiştek dî bêjim. Daxwazge tenê. Mamoste zanî min pir dixwazim mesela ne ku ez ji te re bêjim bona aboriyê ez mizûkê dest bêxînim. Yanî aborî nebîya asteng em bibêjin hin pitir min xwestin. Xwestekê min mesela zaf hebûn ez ji te re bêjim mizûkê de ne beyr ez ji te re bêjim ber ku ez hema aboriya xwe pê bikim ya da ez ser kar bikim na. Sadece xwestek hebû piçûkayiya xwe ve heta ku ez hatime vî yaşî min dixwest ez stran bêjim. Ez bim stranbêj, stranbêjim. Tam te nasekinînin. Strankî dî bêje wê çaxê. Strankî dî jî ez ê bêjim. Ez ê vê demê dengbêjîkî bêjim. Dengbêjîkî ez ê bêjim. Stran jî piçekî xengîn e. Kerem ke piskilek nîne. Min deve şêrê. Min deve şêrê tabuta min dê bavê min vegerînin dilox. Dila melûla dila dila rezîla dila dila bêkesa dila De kulo keserê li vê dinyayê hemû dilê min de male dila Ax dila melûla dila dila rezîla dila dila bêkesa dila De kul û kederê li vê dinyayê hemû dilê min de mane dilax. De gava tabûta me evdalê Xwedê barandê. De gava tabûta me evdalê Xwedê barandê. Wa dara pelçimê xwe weşandin, ezmana steyrê xwe rijandin. De çawa şelûl û bilbila çîlikê xwe ji nava derya diravandin dilox. Ax dila melûla dila, dila rezîla dila. Dilo ve keso dilo De kulo keserê li vê dinyayê hemû dilê min de mane dilo Ax dilo Ax dilo Ax dilo melûlo dilo Wala min got bihar e xweş bihar e. De min got bihar e xweş bihar e ji kula dilê min û te re xweş bihar e. Wala min got dinya alemê hemû çandora dizîra botaş xwe re kirin keyf û seyran e. Wala min got wez evdalê Xwedê wez ê ji xwe re rûnim. Hêstiraj ve herdo çava bibarînim dilo Ax dilo melûla dilo dilo rezîla dilo dilo ve kesala dilo Ax kul û keserê li vê dinyayê hemû dilê min de mane dilo Ax dilo dilo melûla dilo. Gelek spas dikim. Spas xweş. Dema tu dibêjî yanî hez ku tu xwe tênî ziman. Yanî tu dibêjî ez jî tirkul û derd û qehr im. Ez dibêjim tu herî zêde jî xwe te di stranê de dihewînî an e? Wala dibû ku wisa be jî kesekî zaten her tişt ji aşiqbûniyê tê. Mesela mov dema dibe dildar zaten strançêkirin jî dildarbûniyê tê. Yanî ez ji te re bêjim tiştekî serê mov de tê, tu lê dirîn çawa te gava dijî te qala wê kir. Dema serê mov de tê keve ewa mov de mov pê xengîn dibe ya da mov pê keyfxweşî dibe. Tengî dirînî mo ji xwe re nivîsand, mo ji xwe re yaz kir, nivîsand mov afirand. Ew jî yanî her tiştekî ewa wê heye. Yanî dermanê wê heye. Dermanê wê jî dema ku mov xengîn dibe, dermanê wê jî demekî stran e. Stran e. Stran e demekî. Ji xwe ez gelek rasta gelek kesî hatime dibêjin taybetî kesê ku piçikê temenê wan mezin dibêjin dema em gelek xemgîn dibin dema hinek bîranînên borî tên bîra me dibêje em ji xwe re stran dibêjin em dilê xwe aş dikin. Yanî hinek me rehet dibe yanî laşê me, mejiyê me, bijî hemû seknê me me rehet dike. Yanî muzîk bi nava xwe de xwedî taybetmendiyek wisa ye jî yanî em bêjin rastî îro mesela em bêjin gelek kes hene em bêjin rewşa ku tê de dibe ku nekaribe her kesî re danûstandin bike lê kilam de an jî kilamek gelek tişta bi nava xwe de ji bo jiyana însanekî dikare bîne ziman. Taybetmendiyek vî awayî em bêjin yê karê Muzîkê jî heye. Ji xwe ji ber wê cana em dema qala muzîkê dike em bijîn muzîk işte bi yanî êşa û her weke dîtir keyfxweşiya jî dema têne ziman hinek jî li ser rastiyê jiyanê vê pêk tîne. Yanî ne ji ber xwe de pêk tîne. Ji ber wê jî yanî tu jî gelemperî dema dibêjî mirov dibîne yanî sankî em bêjin pitir tu hinek xwe û êşê ku te kişandî tu dixwazî hinek dîtir bi stran de bînî ziman. Xwe didê der. Yanî ew jî rêbazeke jiyanê ye em bijin ne tiştek xerîb e. Te got stranê dîtir ke em bibêjin wê çaxê. Stranek dijî ew jî stranekî min e. Ez ê wê jî bînim ziman. Bînim ziman. Baş dibe. Destûra we hebe. Na na destûr ya te kerem ke. Heyla dilem çiqas xweş e Telî çikir kon û kuze Çevînek bi kevnare Jiyan bi te çiqas xweş e Evîn dûr bû mîna erdezman Dengê min çû erş û ezman Serê min hat hezar ferman Ez şopdarê te me evîn. Fadîma min, Fadîma min, te ez xapandim ewrên çavan. Ez bûme dil tu tîr kevan, te weziştim ewrên çavan. Fadîma min, Fadîma min, te ez xapandim ewrên çavan. Ez bûme dil tu tîr kevan, te wez kuştim her du destan. Ba te bûme dewrêş nema ez ez talan bûm Tê ji min re melkematî der kulê min bûne kom Ez kerba te bûme dewrêş nema ez ez kalan bûm Tê ji min re melkematî. Fatima min, Fatima min, te xapandim ewrên çavan. Ez bûme dil tu tîr kevan, te wez kuştim her du destan. Fatima min, Fatima min, te xapandim ewrên çavan. Ez bûme dil tu tîr kevan, te wez kuştim her du destan. Saet xweş mala te ava. Saxbî gelek spas. Tenê me qediya. Em hênî tê daye bernameyê. Belê me bernama xwe neqedandî. Dilovan em te guhdar bikin. Gotinê dawê tu dixwazî çi bêjî? Em gorê xatirê xwe dixwazin. Gotinê dawê ez dixwazim gelê Sêrtê botan derê xwedî derkevin û îro jî ez çûmê heqeten mabû bêxweyî. Ez dixwazim gelê Sêrtê lê sistem bijî. Hinek gor xwestekê nînin. Gorî xwestekê min nedît gorî xwestekê. Ez dixwazim gelê Sêrtê lê xweyî derkeve û her kes destê xwe bavêje çiqilek wê bigire bernede ji bo ew ji me re zêrîn e. Çawa hûn awazê zêrîn in. Ew jî ji me re zêrînekî ye, ji me re hatiye ketiye nava bajarê me de. Ema em qîmetê wê nizanin. Ez dixwazim gelê Sêrtê lê xweyî derkeve û ji we re gelek spasiyê dixwazim. Kameramanê me jî ez ji we re jî spasiya xwe dixwazim. Hevalên ku vî karî ew jî bi me hevdu re dimeşînin. Ji xwe ew jî yanî her çiqas nexwîyên jî lê karê mezin ser pişta we ye. Em jî spas dikin ji bona we. Belê em gelek gelek spas dikin ji bona Dilovan Koçer. Em rast bêjin ne em şaş nekin. Dilovan Koçer em gelek spas dikin. Ew jî stranê xwe ku yî bi xwe çêkirî jî bi we re parve kirin. Sohbetek xwe jî me kir. Heta bernameyek dî. Lê emo sozek bide me carek dî dema em bên tê vî alî de dema em rûniştîn divê tu hîn bi rehettir biaxivî. Çek te hinek xwe şermoyî jî hêlişt, te dîsa zira rehet neaxivî. Û aliyê tamburê de jî divê tu xwe pêş de bibîn. Hêviya me ji te heye, ji bo em jî dixwazin hevalê me pêş de biçin. Tu zanî, ji bona jî tamburê pêş de bibe, çimkî dema te tambur pêş de bir, yê bandora xwe kilamê te jî bike pitir û kes stranê tu nivîsî jî tê rehettir binivîsî, tê rehettir lê bixî, yê ji te re baştir be. Heta bernameyek dî bimînin xweşiyê de. Wek destpêkê hinek min qal kir, Min got li vê derê xwedî vî cihî jê re dibêjin Mor Yaqûb, dibêjin Mîr Yaqûb biborînin. Lê me got teqez Mor Yaqûb e lê ew lê zimanê xwe de kirine Mîr Yaqûb. Rastî jî em bêjin cihek kevnar e, xerabe ye. Mixabin, mixabin gelek cihên dîrokî li ser erdnîgariya me hemû heman rewşê de jiyan dikin. Ez bawer im restorasyona vê derê ji nû ve sazkirina vê derê ji xwe wek projeyek hatiye armanckirin. Em hêvî dikin pêk were û çunku em bijin hemû jî dewlemendiya erdnîgariya me ne, çandên dewlemendiyê vê Mezopotamyayê ne yê Kurdistanê ne. Em dixwazin ew hemî jî car dî ji nû ve wek berê zindîbûyîn bixwerê. Em stran guhdar bikin, hûn jî bimînin xweşiyê de heta bernameyek dî her tişt li gor dilê we be. Me digome lê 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 te digome lê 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 mala bar kir vay vay çaydan kelê Me digome lê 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 te digome lê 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 mala bar kir vay vay çaydan kelê. Navê ya ram lê lê nav mele ke lê lê benzera ve lê lê porxeleke. Navê ya ram lê lê nav mele ke lê lê benzera ve lê lê porxeleke. Me digome lê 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 te digome lê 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 mala bar kir vay vay çaydan kelê. Me digome lê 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 te digome lê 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 mala bar kir vay vay çaydan kelê. Avdal kurê Zeynep pîr bû bi kelama Aile pişta.